Wezareta Derve ya Rûsyê roja Înê êvarê tekez kir, belavbûna vîrusa koronayê li Sûriyê eger heye der encamên pir nexweş encam bide. Divê Amerîka berpirsayetiya niştecihên Rojhilatî Feratê hilgire. Maria Zakharova berdevka bi navê Wezareta Derve ya Rûsyê got ku ji ber hebûna kampên tejî derbeder li deverên derveyî kontrola rejîma Sûriyê eger heye vîrusa koronayê ya metirsîdar der encamên pir nexweş bi xwe re bîne, pêwîst e alîkariya rejîma Sûriyê di dabînkirina parastina pêwîst, xizmetguzariyên pizîşkî ji hemî pêwîstdaran re were kirin. Zakharova herwiha serbar kir û got ku Wîlayetên Yekgirtî Amerîka wekû aliyê Rojhilatî Firatê cihê xwe girtiye ango li ser zarê Zakharova dagîr kiriye. Berpirs e bi giştî di ber welatiyên sivîl de li wê deverê û di ber garantiya dabînkirina pêwîstiyên mirovî ji wan re. Lêdwana berdevka bi navê Wezareta Derve ya Rûsyê di demekê de tê ku hêzên Rûsya û polîsên wê yên leşkerî li piraniya deverên Sûriye û Rojavaya Kurdistanê belav dibin. Baregehên wê yên leşkerî ji Qamişlo ta bi Kobanê hene û gelek caran Rûsya û Amerîka baregehên xwe bi hev guhertine. Beriya çend rojan jî Netewên Yekgirtî û hejmarek rêxistinên navdewletî yên mirovî hişyarî ji egeriya belavbûna vîrusa koronayê li Sûriyê bi taybet li kampên derbideran hemî girtîgeh û zindanên li Sûriyê dan. Gotin dê karesat werin encamdan eger korona derbasî Sûriyê bibe. Roja sêşema borî jî şandiyê navnetewî yê taybet bi Sûriyê Geir Pederson daxwaza rawestandina şer bi giştî li Sûriyê li ser asta niştimanî û yekbûna hemî aliyan ji bo rûbirûbûna koronayê kir, daxwaza serbestbertana hemî girtî û binçavkiriyan kir. Elî Omer.